Guhdarên delal, ev programa ku nav dibe Padşatiya Xwedê, Xwedê bona we û malbetên we hazir kiriye. Bi vê xizmetkariyê hûn ê padşayê Padşatiya Xwedê nas bikin, hê kûr bineliyên wê, qerar, rabûn, rûniştin û kerem û daxwaza Xwedê bizanibin. Xwedê alî we bike ku hûn vê padşatiyê hildin ku jîna we ya heta hatê hebe. Kerem kin werne padşatiya Xwedê. Guhdarên delal, bira Ram Kerem û oxira Xwedê li we re be. Em dîsa gelekî şan e ku îro bi we re tevayî em dikarin li ser gotinên jîna heta hatê binêrin. Bi rastî dîsa em gotina me li ser padşatiya Xwedê ye, ev çi ku em dibêjin ew hemû kirin bona padşatiya Xwedê ne, Xwedê me hazir dike Ku em bê qusûr, bê leke padşatiya Xwedê de bin. Çawa me got, Xwedê me rast hes çawa em rast hesab kirin, rast hesabûn da me, bûyîna nû da me, wisa jî qerar kiriye ku em bibin xaywarê wî. Vê carê jî em ê binêrin bona padşatiya Xwedê, Xwedê pîrozbûna xwe hazir kiriye. Em bêjin Na ser vê dinyayê ji der hene ku yek dixwaze bibe binaliyê bineliyê mesele welatekî yan bajarekî, hikûmeta wî welatî qirar dike ku bajarvanên xwe hîn ke, hînî qirar û qanûnên xwe bike. Usa jî Xwedê ne ku tenê me hîn dike, lê usa jî me hazir dike ku kesa me jî hazir be em wê padşatiyê de bijîn. Ne ku bi cûrê gunehkar, ne ku bi kesa xwe ya elê gunehkirinê, lê kesa xwe ya elê pîroziyê. Em pîroz bin. Demek Xweda pîrozbûn jî qerar kiriye bona padşatiya xwe, bona lawên xwe, bona bawermendên xwe. Ne ez ê li ser wê yekê binêrim ku me ji kitêba pîroz hildaye, hilbijartiye. Em ê perî pêş de bêjin, bona vê yekê bêjin ku pîrozbûn ev çi ye? Ya para dudan Xwedanê pîrozkirinê kî ye? Pîrozbûn çawa tê kirinê? Demek pîrozbûn ew çi ye? Me hê na em bijin nava naskirina Xwedê de û Îsa Mesîh de ev gotiye gelekî we re hê zelal be. Pîrozî belayê ser du paran dibe. Alîk bona bêqisûriyê nîşan dike parek ku meriv bê leke bê Qusûr e. Lê ya din mesele dide kifşê bona bilindayê, mezinayê. Mesele em ê ji mezinayê vê carê bêjin, paşê bên ser pîrozbûna li hal. Hêna Mûsa pêxember de çaxê em dinêrin Xwedê temî da Mûsa ku derdan û gelek tişt heta rûn Têl, heta kinc ku gelekî hingê parstixana Xwedê bi kon top dikirin heta ku bigihîjine cihê xwe paşê bi kevirî hate çêkirinê. Xwedê got, Çi ku bona min tê hilbijartinê ew tişt pîroz in. Mesele em ji berxek didane Xwedê. Binyata wê berxê mîna berxê mayîn bû çi ku nehatine hilbijartinê. Mane mesele mala xwe yê malê de. Lê heger yek ji wan hatiye hilbijartinê boy navê xwedan ew berx hesab dibû çawa berxekî pîroz. Wisa ji rûn rûn hilbijartin ku çêkin bona berxwedan ku bişewtînin û Xwedê got Bi cûrê vê êdî tu kes çêneke malê xwe de yan cîkî din bi kar neyne çimkî ev rûn bona Xwedan pîroz e. Em jî hilbijartî ye. Isa jî Xwedan got, mesele ez ê ji donzdeh qebîlên Îsraêlê çi hilbijêrim? Got qebîla Lêwî ez ê xwe re hilbijêrim ku ew xizmetiyê li ber min bikin. Bi rastî aha bû, Xwedê ev qerar got ku her zara nêrîn ku yê nexwerî ça dibê ji zikmakiyê de ew pîrozê Xwedê tê hesabê. Lê wekî nekevin li nava her duwanzdeh qebîlan top kin ku ez dewsa wan qebîla Lêwî hildidim çawa min re pîroz yanî hilbijartî ku xizmetê min re bikin. Wisa hate hesab pîrozî qanûna ducarî yan yan qanûna kahantiyê satê gotinê Demek qana kantiyê jî heye, qana ducarî jî heye. Kitêbên mayîn de, em zimanê mayîn dibê kitêba Lêwiyan. 27 nehan de vê yekê dibêje 30 33 de ku çawa bona Xwedê çi ku dihate hilbijartinê heger meriv be, heger eşya be pîroz dihatine hesabê. Paşê pîrozî aha ew bona mezinayê. Ne ku mesele du derdan hebûna. Her çi weke hev dikaribûn bihatana şûştinê, paqijbûna. Lê kîjan dihate hesab derdana pîroz? Yê ku bona Xudan hatiye hilbijartinê, bona xizmetkirina mesele parstixanê de. Dîsa peymana nû de jî em dinêrin ku ev hilbijartin tê kifşê li mizgîniya Yuhanna serê 17 rêza nonzdan de gotineke aha heye. Çi dibêje? Di bona wan ez yan bona merivên ku wê rizgar bin Îsa dibêje, bona wan ez xwe pîroz dikim ku ew jî bi rastiyê pîroz bin. Bona wan ez xwe pîroz dikim. Yanî ne ku nava şaşê dabû xwe pîroz dike, lê xwe başqe dike bona Xwedê. Xwe pêşkêşî Xwedê dike ku yê bên pey wî bin ew jî para Xwedê bin. Başqekirî bin. Pîroz bin. Yan jî bavê me yê ezmana gava em wê wê duayî dibêjin ku Îsa Nûranî, Îsa Mesîh şagirtên xwe hîn kir heta niha tê gotinê. Li wê Derê heye gotineke hat be Bavê me yê ezmana navê te pîroz be. Ev yek hesab nabe bona paqişê, lê bona bilindbûnê. Çimkî navê Xwedê êsa ji pîroz e. Lê çima pîroz be? Bona gotiya pîroz be, bona dinyayê pîroz be navê Xwedê. Mesela merivek gelek nasê wî, zarokên wî, birayê wî, xwişkê wî, bavê wî heye. Em bêjin gele merivên nêzîk bona wî hene isa gotî. Lê nava wan de mesele ewî navek hilda. Mesela navê bavê xwe, navê diya xwe ya navê kalkê xwe. Dibê ev nav bona min pîroz e. Yani başqe ye, bilind e, seranser e. Usa jî ka em bin navê te pîroz be Xwedê ew hesab de bona dinyayê, bona me yê dibêje navê Xwedê bê naskirinê çawa pîroz yê herî jor, seranser. Lê paşê çi dibêje çawa li ezmên usa jî li ser dinyayê. Li ezmên de navê Xwedê pîroz e yanî ser her navî re ye û hemû ber wî navî ta dibin. Navekî din tune ku navê Xwedê re bikeve hicetê. Lê em dinêrin dinya me yê xirab de ku meriv nezantiya xwe ev tişt kirine, gelek nav hene ku navê Xwedê re tê bêjî ketine hicetê. Her kes dixwaze yek dixwaze navê pêşmergê xwe bilind dike, yek dixwaze navê zaneyê xwe bilind dike, yek navê bavê xwe dixwaze bilind dike, padşê xwe Lê rastî tu kes nikare, tu nav nagihîje navê Xwedê, ew e pîroz. Bona min, bona wan kesan yê Xwedê nas dikin hilbijar. Lê bona kê ne pîroz e, ew ê cavdariya ber Xwedê bin. Demek usa ji yek Petrûs tu du nehan da nivîsare bona vê bilindaya navê Xwedê. Ez ê we re bixûnim. Aha dibêje. Lê hûn. Bawermenda re dibêje Petrûsê Resûl yanî şandî lê hûn eslekî bijare ne kahînên padşatiyê miletê bê bihirî miletê bihirî bihirtî bibaxşînin. Cimeta heqe helal ku qencên wî bikine dengî yanî yên Xwedê, qencên Xwedê. Yê ku hûn ji taristanê gazî ronaya xwe kir. Ronaya xwe ya hijmekar kir dibêje. Demek bona cimata Xwedê jî dibê. Hûn pîroz in. Pîrozê Xwedê ne. Gava em dinêrin gelek tişt hate gotinê ne ku tenê pîroz e li ser pîrozê disekinim. Gava Pawlos şandî Korintya re namê dinivîse dîsa dibê we pîrozên ku Korintê de ne. Lê çaxê em haş hal hewalê wan dihesin dinêrin ew gelek xay kêmasî ne. Lê çima gelo Pawlos şaş kir wan re got hûn pîroz in, pîrozên Xwedê ne? Na, şaş nekir. Aliyê hilbijartinê de got ku Xwedê ew hilbijartine çawa cimata xwe lê pîroziya duda gerekî bê. Yanî aliyê hal da. Baqişayê de gerekî ew bêne pîrozkirinê. Ji bo wê yekê ez niha bona hal dibêjim, belê îdî gava em têne li ser halê pîroziyê, merivê xaykêmasî gerekî pêş de here, paqiş be, paqiş be, çawa kitêba pîroz da tê gotinê aşkeretiyê de Mesela ji 22 11 da kitêba aşkeretiyê kitêba Xwedê gelek çiyan dibêje yê pîroz hê pîroz be, yê rast hê rast be. Yanî ev pîrozî gelekî mezin be li cem meriva, gelek şîn be aliyê paqijiyê de. Hemî gava me bona Xwedê xwe got, me got Xwedê me her aliya de him aliyê navê xwe de bilindayê de him jî aliyê paqijiyê de bêqisûrê de ew herî tam e. Firqiya me û Xwedê çi ye? Em nava pîrozê de aliyê hal de yanî bêqisûrê de em şîn dibin, hê pîroz bin. Lê Xwedê tam e. Ew pîroz nabe. Ew tenê pîroz e, bêqisûr e û nayê guhastinê. Ew pîrozê pîrozan e. Demek seranser pîroz e Xwedayê me. Demek bona merivan tê gotinê gerekî em paqiş bin, pîroz bin. Mesele ez ê bona we bixwînim ji kitêba Efesiya 4:13 ku bona pîroziyê tê gotinê dîsa ku em gerekî şîn bin pêş de herin bigihîjin. Aha nivîsane. Efesiyan Serê çara rêza sêzdan. Li vir aha nivîsane. Heta ku em hemû jî bigihîjne yanî Xwedê ev rê dane pêş daye pêşa me ku heta ku em hemû jî bigihîjne wê yekê ku baweriyê û kurê Xwedê naskirinê de bibine yek, bibine merivên gihîştî awa gotî bigihîjine dîndara Mesî Mesîhe tam. Em bigihîjine mîna wî yanî bona paqişayê divê. Ya yan jî divê daxwaza Xwedê ev e ku hûn pîroz bin. Hûn pîroz bin. Hê pîroz bin. Ne ku çawa em hatine usa bimînin. Bona vê yekê nivîsara dudu Korintî şeş 17 hejdan de yek Petrûs yanî kaza yekê ya Petrûs serê yekê 14 16 de kaza Petrûs ya dudayê serê yekê pênc heftan de Kitêba Romiyan heşt 29 sî de ku em bigihîjin bibine weke Îsa Mesîh aliyê pîroziyê de jî. Aliyê pîroziyê de. Demek em dinêrin pîrozî du halan e. Em bêjin du paran e. Bona hal, bona bêqisûriyê dide kifşê û wisa jî bona bilindayê da kifşê. Niha hûn hûnên ku we hilbijartiye para Xwedê bin, bê qerara Xwedê herin, bona Xwedê hûn hilbijartî ne pîroz in. Niha. Em ê derbasî para du da bin. Xudanê pîrozkirinê kî ye? Xudanê pîrozkirinê kî ye? Xwedê ye hemî. Gava em dibêjin Xwedê, me bona Xwedê gotine, Xwedê hezkirin e, Xwedê pîroz e, Xwedê herî zor e, her deran e, Xwedê herî serwext e, herî zane ye, heta hatê nayê guhastin. Ev naskirina Xwedê bona ruhê pîroz e jî. Gava em dibin Xwedê ev yek bona ew yek ya Xwedê dibêje û bona ça dibê her sê kesên Xwedê dibêje. Demek bona bav Xwedê Yuhana 17 hevdan da çi dibêje dibê 17 hevdan da dibêje ku bav Xwedê pîroz e belê xayê pîrozkirinê ew e. Dibêje wan bi rastiya xwe pîroz bike. Xebera te rastî ye. Xwedênasan yê pîroz dike bav Xwedê. Dê wan pîroz bike. Isa jî Romiya yek heft da nivîsare yek heft da aha dibêje dibê isa jî yek heft Nehe 23 26an da dibêje dîsa dibê yê xwedênasan bawermendan pîroz dike ew xayê wê kêrê bav xwedê ye. Lê usa ji bona kur xwedê dibêje. Çawa me got ez xwe pîroz dikim ku ew ji bi rastî pîrozkirî bin. Bi destê min pey min bên ez wan bibime ber bi pîroziyê Îsa Mesîh dibêje. Dîsa gelek der hene ku Îsa pê xûna xwe, pê mirin û zindîbûna xwe bawermendan pîroz dike. Bona ruhê pîroz jî tê gotinê yek Petrûs yek du du 22 da da ku ruhê pîroz, ruhê Xwedê bawermendên Xwedê pîroz dike. Xwedê ev karê pîrozkirinê nedaye destê milyaketan yan jî merivan merivên heskî Xwedê nas bin. Ewî xût bi destê xwe hildaye ku pîroz bike. Mesele qanûna kankê 20 hejdan da divê yê pîroz dike ez im yekî din nîne. Marqos di du heftan de se yek Têsalonîkî pênc 23 24 de divê bira Xwedê temamiya qalbê we hemû qalbê we bîna we ruhê we pîroz bike. Paqij bike, xay bike. Demek Meriv jî dinêrin bi ji sê paran e, qalib, bîn û ruh. Û ji bo wê yekê Pawlos dibê temamiya heyîntiya we, qalbê we, bîna we û ruhê we Xwedê tam pîroz bike. Demek xayê pîrozkirinê Xwedê ye, sisêtiya Xwedê ye ku sêyektiya Xwedê ye ku yekî mayîn nîne êdî. Ew bi destê Xwedê ye. Demek Em ê li ser vê yekê binêrin. Meriv ku îdî me got bi destê Xwedê pîroz dibin, gelek caran merivê em bêjin Xwedênas dibine Xwedênas lê haş vê yekê tune ne. Lê Îsa kitêba pîroz de aha dibêje. Dibêje van e va me ez bav Xwedê re di û zarokên min ku Xwedê dane min. Dora xwe top dike ku wê rêçê de bibe ew riya pîroz de bibe kîjan de ew diçe. İbranî di di ne hejdan de jî nivîsare ku Xwedê ew bilind kir, mezin kir, pîroz kir ku bi wî yanî bi Îsa Mesîh Hemû lawên Xwedê bêne pîrozkirinê. Lê para sisiyan meriv pîrozbûnê çawa distîne, karê şandiya 15 neha da dibêje 26 hejdan da Xwedê gote Pawlos, Pawlos diwekiline, divê Xwedê got here mizgîniya min Îsa Mesîh got, divê here mizgîniya min bêje cimatê ku cimat bi baweriya bi navê min Bikar be pîroz be û tevî pîrozan xay war be, war bistîne. Demek bi destê Îsa Mesîh bi baweriyê tê pîrozkirinê. Ew cima dibê bi baweriya ser navê min pîroz bin. Mesela bi baweriya ser navê Mûsa, ser navê pêxemberên mayîn nayê meriv pîrozkirinê. Çimkî wan xûna xwe bona me nerête çawa afûkirina guneha. Lê meriv Bawerê xwe gava Îsa Mesîh tîne, gunehê wî afû dibin, çimkî ew deyn Îsa li dest kura xwe ewî afû kiriye gunehên me, em bi wî afû dibin. Divê yekî ruhanî yan yekî xizmetkarê dêrekî gote merivekî got baweriya xwe min bîne, min bawer ke got heger ez te bawer kim gunehên bikevne stkura te got na giran e gunehê te tu yekî qaçaxî lê got ez dixwazim tobe bikim çimkî Îsa Mesî gunehê min hildaye stkura xwe. Demek tenê bi bare ser navê Mesî Îsa gunehê merivan afû dibin. Îsa 1:17 Romiya 1:17 Bibaştin serê yekê rêza heftan de yan şanzda de nûse do di tîmê tu çar hejdan de wisa gelek deran nivîsare Romiya donzde yek du du de yan du di Korinthî şeş hevdeh hejdan de wisa. Bira Xwedê dua dirozgê xwe we bike guhdarên delal ku hûn jî pîrozbûna Xwedê bistînin bi destê Îsa Mesîh bê leke bin. Bira dua dirozge rem kerema Xwedê ser we malbetên we be. Careke din bi Xwedê mezin bi rema Xwedê mezin em ê li ser ekranên we bin. Guhdarên hêja, heger pirsekî we hebe hûn dikarin bi wê adresa ku li ser ekranên we ne me re binivîsin û em ê gelek şa bin ku dikarin we re xizmetiyê bikin çavê bersiva pirsên we bidin. Xwedê we hez bike.